Xۆیbûn wek yekemîn rêxistineke Kurd a modern tê hesibandin. Rêxistin ji aliyê rewşenbîrên Kurd di sala 1927 de li Lubnanê hatiye damezrandin. Serokê wê yê ewil Celadet Elî Bedirxan e. Kesên wek Memduh Selêmbek û Ekrem Cemîl Paşa û gelekên din jî di nava vê tevgerê de cîgirtine. Armanca rêxistina Xۆybûnê avakirina Kurdistaneke serbixwe ye. Rêxistin li gorê fikir û ramanê vê hatiye dîzaynkirin. Xۆybûn pêşengtî ji serhildana agiriyê re dike. Ji bo karûbarên siyasî Memduh Selêmbek, ji bo fermandariyê jî ango ji bo xebatên leşkerî jî Ehsan Nûrî Paşa dişîne çiyayê agirî. Ji ber pêşengiya vê rêxistina Xۆybûnê serhildana agiriyê gelek dirêj berdewam dike. Xۆybûnê li çiyayê agirî komarekî Kurd îlan kir û hikûmeta xwe saz kir. Ji ber ku tu dewlet piştgirî nedan vê serhildanê û dewleta Îranê bi Tirkiyeyê re hevkarî kir, serhildan piştî berxwedaneke bêhempa têk çû. Her çiqas Xۆybûn heta sala 1946 hebûna xwe parast be jî, lê bi têkçûna serhildana agiriyê re ber bi qelsbûnê ve diçe. Agirî bi kuştina bi hezaran Kurd têk diçe.